Şed gel berêz Mihemed Ormanî pisporê peywendiyên nêvdewletî ku dij Duhokê digel me de bi tem dê behskîn. Berêz Mihemed gelek spas ku digel me dane. Nimûneya vê siyaseta ku Iraq li beramberî Herêma Kurdistanê welatiyên herêmê bi kar tînet, eger bêjîn welatek li dijî welatekî bi kar dibînet renge bi taybetî jî ya asayî bit şerek nêvbera du welatan de hebit. Lê ev siyasete bû navxwe welatekî çi radigihînet yan jî divêt çi navekî li vê siyasetê bikîn? Silav û rêz bo bîner û bîserên Kurdistan 24 û bînerên hêja baş. Çi pê nevêtin vê dîmayekê yan eve çend saleke bi zavêt mezin layê çend hêza û layena têne havêtin ku herêma Kurdistanê lawaz bikin yan ji nav bibin. Rêka çendîn fişara fişarên aborî û taybet fişarên aborî û nedana mûça û Duristkirina astenga ti rêkên yanî serfkirina mûçeyê de û her carekê jî yanî sedemekî hêcetekê derbêxin û paş bikevîtin û xelkê me yanî rastî ev barê aborî ev ê Herêma Kurdistanê tê de rûyê cihê qebûlkirinê nîne. Xelkê me neyê yanî yê yê hejî vê vê serederiyê ye gel bête kirinê çunku em wek heke Xwe hisêb keyn dewleteka federalî em beşekîn ji Iraqê pêdiviya Iraq hemî Mafên darayî yanî gel Herêma Kurdistanê cih bînîtin û yasayê yasa û perlemanî pirêke yasa û perlemanî hemî pirs bêne çareserkirinê lê ev birîna û mûçê qotê xelkî gelek gelek biryaneka yanî ya kujeke yanî bo xelkê me ya Herêma Kurdistanê mixabin divê zîtirîn dem ev pirse bêne çareserkirin ji ber hindê çunku Emrîka zanîtin têkçûna peywendiya gel Herêma Kurdistanê û hikûmeta Bexda dibîte yanî sedema Têkdana aramiya deverê û îhtîmala gelek girjî alozî peyda bin û Amerîka jî siyaseta wê ya wesa nûke li deverê ji ber barê Rojhilata Navînê ne asayî tê de diborî ji ber girjiyê Îsraîl û Îran û Amerîka û Îran û dever û Sûriya tê de diborîtin vê dever ya aram bît bi taybet Iraq devereke aram bibîtin û nebîte cihê girjî aloziya û şerê mezhebî û taîfî tê de nebît mesica Marco Bombio wezîrê derve yê Îranê mesiceka yanî ya ron û aşkira ye û rastewxwe ya dibêje te Iraqê eger hîn mercê me bi cih neyînin em dê sizayên aborî dayîne ser we û îhtîmal e em em yanî careke dî sehkeyînê ku ev hevpeymaniya me digel hewe em rêkeftinekanî dirust keyin yan di çendîn sizayên aborî dayîne ser hewe şiwana meselen Yek ji wan ya geleka giring ew e dana mûçe ye yani virêkirina neftê ya careka dî rêka rêka Tirkiya rêka boriya cîhan û dana mûçeyên Herêma Kurdistanê ev e xala serekî her wesa yasaya Heşda Şeibî desteya Heşda Şeibî ku yasayeka geleka metirsîdar e ev e nike divêtin çendî layena divêtin an fişarên Îranê divêtin Heşda Şeibî bikene yanî hêzeka yasayî û destûrî nav dezgehê leşkerî û emnî de pirêkin Yani em şêbî ne rast e xwe. Şiwan hindek merc ev cihê qebûlkirinê nîn. Emrîka qebûl nake û çehmale Kurd qebûl nakin û çend Berêz Mihemed eger eger dîsa jî li ser vê peyama Marco Rubio wezîrê derve Emrîkayê em rawestîn. Mebest vê peyamê ew e bêjne Iraqê dîsa jî me divêt Iraqeke hevgirtî bit ka çawa Bexda teamulê gel Basra gel bo nimûne her bajêrekê din yê Iraqê biket û sa serederiyê gel Herêma Kurdistanê biket yan jî Gehiştîne wê qenaetê divêt sîstemekê dî bo Iraqê bête danan. Federaliyet êdî heta nûke ku nehatiye cêbicêkirin qazanca wê nebûye. Ne raya min bi xwe boçûna min bi xwe çi bedîlê dî bo bo federaliyetê li Iraqê nînin. Çunku her bedîlekê dî bît îhtîmala dî pitir alozî li menteqê nahête têkvedanê ev babete. Yanî têkvedana vî babetî yan sîstemekê dî îhtîmala dê gelek girjî alozî û Nearamî peyda bî. Ji ber hindê baştirîn sîstem sîstemê federaliya li Iraqê ku biçespînin û serederiyeka baş li dîf yasayê bihête kirinê digel Herêma Kurdistanê. Kêşê xwe bi danûstandina hemiya çareser kin, rêkên yasayî bîtin, rêkên destûrî bîtin. Ev pirse nehêne hela nemane helawîstî çi ku em zanîn jî ev pirse helawîstina van pirsa dê dê metirsiyê xîte ser serweriya Iraqê, ser êketiya axa Iraqê. Nûke kem zor ya jega ser heya Heşda Şeibî ku meselen ya nûke hevpeymaniya ku hatiye kirinê ya Mihemed Şia Sudanî bo hilbijartinet 11 11 ev sale ya çêkirî gel heft hêz û layenin şiwana. Şu wana navê hevpeymaniya geşepêdan û avedankirinê ye. Ji heft layena pêk hatî yek ji wana ya digel Eyad Elawî hevpeymaniya niştîmanî ye ya dî digel Ehmed El Esedî ya ya Bilad Somere koma Ecyal digel Ehmed Sehyûdî digel Mihemed Sahib El Esedî ew jî komeka diye dîsa digel Falih Feyad yanî hevpeymaniya digelek ev hemî pêk ve yê hevpeymanî biçine hilbijartinê 2025 ev sala da ku bişên yani raya wan wesa çêkir ku ev hevpeymaniya ne ya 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 mezhebiye belku ya şiît miyan re û tundra pêk hatiye hevsengiyekî çêkir navbeyna û merc ew dî yani ya wan Hevpeymaniyeke hûsa bo hilbijartinên pêşiya me piştî hingê derencamên wê eger berjewendiya wan dabin berjewendiya Herêma Kurdistanê jî dadibin eger hûsa bit yani peywendî baştir lê tên yan jî hêşta jî dê wekî siyaseta nûke ji aliyê Bexdayê ve bête peyrawkirin. Eger siyaseta wan ew bît ku giringiyê bidene avedankirina Iraqê û navxweya Iraqê û aramkirina navxweya Iraqê û û maytêkirina Îranê tê de kêm ken ev maytêkirina rastexweya Îranê nav hikmeta ser hikmeta Iraqê û ser hêzên çekdar nemînîtin çi pê nebêtin eger bibîte yanî dê berjewendiya Herêma Kurdistanê de bîş lê eger Ev hevpeymaniye bibîte sebebê hindê ku meselen êk wek Falih Feyaz ku serokê desteya hey Heşda Şe'biyet wê hevpeymaniyê de îhtîmale meselen heke desthilata Îranê careka dî li ser vê vê hevpeymaniyê eger ser ket û hikûmet teşkîl kir îtiyadî dê dê îcabiyatê wê silbiyatê wê pitir bin îcabiyatê wê ji ber hindê em Kurd jî vê gelek şehrezayî û ê girtî yanî biçîne di van hilbijartina de bi taybet li deverê madde 140 yanî defmi giringiyeka geleka mezin ji nayê neteweyî ve niştîmanî ve vê em pitir giringiyê bideyne hilbijartina li deverê Herêma Kurdistanê dervey Herêma Kurdistanê sînorê Herêma Kurdistanê madde 140 ku em li wê rê pitir bişêyin çunku Herêma Kurdistanê yek em sehkeynê mesela kursîkê me diyar in nekên bin nezêdet bin bes deverê madde 140 mesela ev ke sehkên nivîsin nêzîkî 31 kursîkan e li vêrê em bizavê bikin eger em ê girtî û baş tebîeka baş nekeyn neşne hilbijartina hêz û piştevaniyeka baş bû nekin îhtîmal ev gelek kursîka kêm bes heger pişikdariya me gelek zêde bû ihtiyacî pir kurs bezê heger kel herêma Kurdistanê 10 sedê biçine hilbijartina 90 sedê biçin kursîkê me dihûkê mesela her 11 ne zêde nabin nekên bin ne zêde bin lê heger beriya babetê hilbijartina berêz Mihemed serederiya serkirdatiya herêma Kurdistanê gel Bexdayê girêdayî wan fişarên ku ji aliyê Bexdayê ver ser xelkê herêma Kurdistanê têne kirin. Serederiyeke bi taybetî jî ya baş biye yan jî divêt hind xalên dil bêne li berçav girtin ji bo bersivdanê yan jî bi taybetî jî rawestana li beramberî wan fişaran. Yan jî dîsa jî her vê ser vê siyaseta xwe nerm ya berdewam ji bo ku derencamê wê baş bit. Bît me jî hindek kêmasî hebin yanî serederî kirina me digel Bexda vit pitir em navxweya xwe lêk deyn pitir ê girtin hebît pitir jêderên dahatê me pitir kom bibin cihekî û pitir yanî ya ya şefafiyet hebît heta yanî em şê bêjin pitir bîtin da bişên fişarê xwe ê girtin ê girtin geleka giring e yanî ê girtina Herêma Kurdistanê hemî layan û hizbê Herêma Kurdistanê li Perlemanê Iraqê li nav ser hikmeta Iraqê eger ê girtî bin dê şên mercê xwe sepînîn lê eger em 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 pirt pirt biçîne wê rê lawa dê lawaz bîn ew dê me ji xwe ser me sepînin ji ber hindê girtina me geleka giring e bû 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 paşerojê yanî ya pêdiviye em jî pitir serderêka baştir gel gel vê dahatê Herêma Kurdistanê bikeyin pitir bi zavê bikeyin yanî pirêka fişarên dewlûnike Herêma Kurdistanê ya berxedetê yanî metirsiyeka mezin a li ser Herêma Kurdistanê hey eger eger vî şiklî bît yanî dê daxwaz keyin ihtimale civakê dewlî pitir bêhte nav vê babetî de yanî ya ya Yasayê têne pêşêlkirin û xelkê me yê tête birsîkirine ev e jî ev e jî yanî birsîkirina miletekî ev metreseka geleka mezin a nahête qebûlkirin. Çi rêka bîtin lazim e em an biryara xwe Iraq bidet yan diğer me çareser ketin yan jî bîjt em çareser de xwenderekî dî bînin mesela. Başa te behsa aliyê nêvdewletî kir ku bêne ser xwe zêdetir çareserkirina pirsê. Piştî vê peywendiya Wezîrê Derve yê Amerîkayê tu pêşbîniya çi dikî eger ev siyaseta ji aliyê Bexdayê ve ya berdewam bit beramberê xelkê herêmê? Çi pê nevêt eger Iraq hinde pêhengavêt baş nehavêt. Şiwana meselen ev lijna yani ya dîvçûnê bihête keş ev ev layenên ev hêrişe kirîne ser dam û dezgehên naftî û yet û zêl Herêma Kurdistanê. Ev lijne encamêt xwe encamet wê dernekevin û diyar nebin bo xelkekî û şefafiyet nehêne belav kirin. Dê dê pitir alozî peyda bin û ya di wê jî Yani ev pirsa çareseriya ya aloziya Amerîka dê çikin yan ji aliyê nêvdewletî dê çikin berjewendiya xelkê herêmê de. Amerîka eger em sehkeyînê firotina nafta Iraqê hemî çîte Banka Federalî ya Iraqê. Yanî em şê bêjîn yani wekî qurka Iraqê ya destê Amerîka da şêt xendiqînî tu nefesa wê teng çawa yani şêt parêt wê hiciz ketin şêt parêt wê xeric neketin yani ew ka aborî bêxite ser Iraqê û dê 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 ezmeka aboriya mezin Iraqê çêbîtin û dê ya siyasî jî çêbît piştî hingê ji ber hindê yani Amerîka wek hêza êkî li cîhanê ya siyasî û aborî û leşkerî û emnî û hewalgirî û yanî hemî ve eger yanî pêgîriyê pirabûn an an yanî piyasayên Amerîkî neket yan hevpeymaniyeka baş gel neket yan dê dê Iraq tûşî fişarê mezin bît û dê tûşî sizayê mezin bît û îhtimala sibehî eger bigihîte wê qonaxê eger girjî alozî çêbûn îhtimala gel erd dê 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 îhtimala hêne hêne dê kesa Gelek hêna baregahê wan hêne ji nav birin, îhtîmala dê gelek kes re ji nav hêne tîror kirin. Ji ber hindê Iraq pê zanîtin xwe neşê ji Iraq Amerîka ji Amerîka rizgar ketin yan xilas bîtin. Li Iraq jî dibêjîtin çinku ji ber Sûdanî tirsîtin yanî eger gelek tenazulata biketin dê tûşî fişarê mezin bîtin ji layê Heşda Şe'bî ve û dê îhtîmale bêjin ev e maytêkirina biyanî ser Iraqê gelek zêde ew ê divêtin hevsengiyekê bêxte navbeyna navbeyna peywendiyê dixwe digel Amerîka û Îranê çunku em neşit Îranê jî derbidin Îran şêtin aloziyê mezin bû çêketin û hilbijartina jî hilbijartina jî digel alozî bû bû dê bû dirist ketin û îhtîmale sebî de sebebê hindê paşî li hilbijartina dernekevîtin û encamê van pişkinîna jî em berexet deynê îhtîmale dê Biryarê siyasî hêne danê yani ve çi dibêje tirsin eger sibehî Heşd Şe'bî pê gunehbar kin encamê wê heve kolînê dibêjin wallah dê alozî navbeyna herêmê çêbin û îhtîmale dê Amerîka bi tifeşarê xize îhtîmale îhtîmale yani çareseriyeka siyasî bo bibînin bêjin bêxine stûyê Daiş yan jî bêjin belge dirist berdest nebûn da çi alozî peyda nebin û yani her an her tarafa jî razî kin. Gelek spas berêz Mihemed Urmanî pisporê peywendiyên nêvdewletî ku hîn ji Duhokê digel me de bûn. Spas bû.